Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Temaşevanên hêja em divê sohbeta xwe handa îja bi Kurtî li ser münafık û alametên münafıka bisekin, yani li ser wan kesên dirûne carê li alîkî lê dixin diçin kîjan alî xwe jî û alî nîşan didin li ser wan bisekinin ka Qur'ana pîroz dereqê wan da çi dibêje. Di Sûre-i Bekara ayet 80 da Xwedayê Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahim وها أمرتك ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. İnsanan da heneki hene divin bawariya me bxade heye bawariya me broja ahirete le mukhabın bawer jine kirin, yani derev dikin, yani verra dikin, yani durruti dikin. Hakkada xweda iman tune ne bawariya wan bxade heye, ne bawariya wan bu ahirete, ne bawariya wan Muhammed aleyhisselam heye, ne bawariya wan bi kitaba xwedê, bawariya wan bi tiştek tune. Waxtê bawariya merva bi xwedê û vê dünya hanê tiştê di vê dünya hanê de ku xwedê şanîne hukmê wî ne, ayetî wî ne, kitabê wî ne, pêxemberî wî ne, tiştê ku wî gotine bi wan bawer nakin, bi axiretê jî bawer nakin, bi hesabı kitabê jî bawer nakin. Lê waxtê tên hinekî ciya di hinekî meclis û civakadan jî dibêjin em jî müminin, me jî îman haniyatî. Çima? Çünkü Diwan cevakada ku bêjin me jî îman hanî, em jî bawermendin, menfaeta wan tê daye. Dikarin bi vî şeklî bawermenda bixapînin, dikarin mümina bixapînin, dikarin mümina di karê xwe qirêj da bi kar bînî werin, dikarin dengê mümina jê bistînin, dikarin li ser nava hesabê mümina bibin millet wekîlî, dikarin li ser nava hesabê mümina bibin serokê belediya, yani dikarin li ser nava hesabê Müslümana mümina bawermenda ji xwe re ticaretekî mezin bikin, bibin holding, karawan tê de heye. Karavana dünyawî tê de heye, bo vî ji xweşxwedê dikin, halê ku qet'iyen îman nanîne, bawerî wan bi tiştekî tune jî divê en müminin. Her wiha em hinek însanên wisa heta di hereketên îslamî da jî dibînin, di hêzûn di rêxistinên îslamî da jî dibînin, heta hinekî ji wan dibin serokê rêxistinên îslamî jî di heqeta xwe de di wan da bi qasî misqalî zerre ne îman heye û ne jî vîjdan heye, ji ber xatirê mümina dixapînin, bi wan tinazê xwe dikin. Belê vana jî wisa din. İman nanîne, baweriyan bi Xwedê tune, bi roja axiretê tune divêne müminin. Yuxadi'ûne Allah vellezîne âmenû ve ma yexda'ûne illa enfusehum ve ma yeş'urûn. Divê vana, yani bi gor qafê xwe, nexwe Xwedê û mümina dixapînin. Yani ew wisa difikirin. Divên em wa dereva dikin, em dirrûtiyê dikin, em ji mümina re divên em müminin, em wan dixapînin, em ji xwe re pêşê wan diqedînin, wisa zendikin. Em wan û Xwedê dixapînin. Halhala divê xwe dixapînin. Xwe dixapînin, hêşê wan serê wan hene. Tew hayê wan ji wan tune. Tew nizanin çi ne yani. Tew nizanin çi dikin ew. Bes xwe dixapînin. Nikarin Xwedê bixapînin. Nikarin mümina jî bixapînin. Belkî yani bi dirûtî, bi du sifetî xwe wextê nîşan mümina din demekî Kurd mümin bi wan bixapin, ji wan re hurmetê bikin, bêjin avana jî ji me ne, vana an serokê me ne, van an rêxistinê me ne, vana an lîderê me ne, an vana nizanim alimên me ne, mezinên me ne, şêxê me ne, rûspiyê me ne, bi wî awayî demekî pê bixapin. Lê kirasê münafıqî ew qasa dewam nake. İlla wê rojekî derkeve ortê, illa müminê bibînin, xelkê sifetê wan ê baş bibîne, ê nebaş jî bibîne, xelkê wan baş nas jî bike û xelkê lanetê jî li wan bîne were. Biraz zê nekin ku Xwedê dixapînin. Çima wisa dikin? Evan insanan nexweşin. Nexweşî ew ne, meriv kanserî bibe, meriv weremî bibe, ya meriv bi tîfoyê keve, ya bi kolerayê keve, ya meriv qeza trafîkê derbas bikin, nigê meriva seqet bi çavê meriva kor bibe. Nexweşî viya tenê ne. Evan nexweşîkî ruhî, nexweşîkî manewî di kê da di zikê wan da ye. Di zikê wan da nexweşî ye. Nexweşî çi? Nexweşî menfaetperestî ye. Çavê wan menfaetê, sirf ji bona menfaetê rojê ji kirasekî derdikevin, dikevin kirasekî. Ava nexweşî ye. Waxtê wan ji bona vê nexweşî, ji bo ku nexweşin û ji bo vê menfaetperestiyê xwe dirûtiyê danîne, xwe şeytaniyê danîne, Xwedayê Teala ji divê başe digire nexweşiya wan li wan zêde dikin. Ew nexweşiya wan li wan zêde dibe. O Xwedayê Teala divê ji wan re ezabekî pir mezin jî heye. Ji bo çi? Bîma kânû yekzîbûn. Ji bo xatirê ku derew dikirin, verra dikirin. Mümin nebûn digotine müminin.
ji xelqê re Kur'an dixwandin bêdestmêj dixwandin belkî bêdestmêj pêşa xelqê li me iş dikirin belkî wextê diçûn hecê xelqê dibirin Kebê bixwe neçûn Kebê ji tewaf nedikirin belkî baweriya wan bi hecê jî tune bû pekî çima diçûn ji bo xatirê menfaetê de bû peretê de hebû ji bona pere la ilahe illallah digotin gelekî wisa hene diwarê netewî da jî wisa ne pere hene destê xwe bilind kirin bijî filan û bijî bêvan ku wextê pere tune bû jî nabêjin yani menfaet bûyî dînê wan menfaet bûyî îmana wan menfaet bûyî xwedayê wan ji bona menfaetê hêr tiştî dikin derew dikin Kur'an dibêje derewa dikin pekî derewa dikin cezayê wî ceza jî Xwedayê Teala divê Xwedayê Teala ezabekî pir mezin dide wan di ku da di Sûreyê Beqere da ayet dehan da îja wextê tenê cem mümina ji xwe müminin qey ji mümintiya wan re şibe tuneye xwe dikin kirasî şêxa dikin kirasî mela dikin kirasî însanên sala tu yê bêjî ji xwe vama wê ji ser postê xwe rabe ser sicada xwe rabe dîrek biçî cennetê wextê îja bi şeytanên xwe ra bi munafiqên hevalê xwe ra bi ateîst û bêîmanên hevalê xwe ra wextê bi xwe bi xwe dimînin îja rengê xwe dinê kifşe dikin îja bi rengekî dinê derdikevin ortê binêr vî jî Xwedayê Teala pir xweş îzah dike wextê ji wan re meriv dibêje filan kesin o deka durist bin deka fesadiyê nekin durriya erdê deka xerabiyê nekin deka durrûtiyê nekin win çinê wisa derkevin huzûra millet win başin bi başî derkevin xerabin bi xerabî derkevin wextê hûn ji wan re dibêjin ayet ve îza qîle lehum la tufsidû fil erdî قالوا إنما نحن مصلحون دفين شخوا إيكو دري دنيا دا إصلاحي دكي باش أمن أم تشتي قنج دكن أم تشتي باش دكن أم دريا راس دانه أم لكيلاكا مظلومانه أم نظام لكيلاكا فقيرانه أم إنسان ولاد باريزن أم إنسان دين باريزن أم نظام جكيرا جبونا دين إخوة وملت إخوة حرمتي دكن أم جبو دين وملت إخوة فلان ريخستني دانه أم جبو دين وملت إخوة البي فلان كاسينن وصاد بيشن لید حقیقت خدا انسان هری فساد هری خراب دریه عرضه ده اون هری خراب دریه عرضه ده اون لی مخابن بویج نزانن دوی شعوری دا جنن نزانن که بوی اخلاقی خواه بوی دروتی خواه چه قواستشتی پیس چه قواستشتی خراب دکن دو وقتی شما را دبیجی دا که ونشی قیده خلقی بند سا آیت بیشه ونشی قیده خلقی بند قیده کی قیده خلقین باورمند بند ونشي قيدي وان إيمان بيني ورن تنازع خامات كنا فلان كيس هاني صوفية فلان كيس هاني دعوة إسلامية تدك يعني پر جارن تشتي واتي تي جمع واتي خبردن جمرة الدنيا إيرو رجع إسلاميته كورو چا إيرو رجع إسلاميته نه خدای تعالی في قرآن هاني جبو چشان دي جبو خاطري كو إنسان دي في الدنيا هاني دا في قرآن حكم بكن جي إسلام را إيرو دو ہے قرآن ناتي جبونا 1400 سال بري قرآن 1400 سال بری هاتی جوار روز حتی قیامت به حکم کرنه دنابرا مؤمن دا مؤمن به باور بکن مؤمن به حکم بکن دجیانا خدا تکن حکم به قرآن بجین قرآن جموناوی هاتی تو هاتی زیرا دویجیده این روزا دموکراسیه اینجا روزا دموکراتیک جمهوریتی یعنی این روزا سوسیالیزمی این روز نه روزا اسلامی کرد تو هم دوی از مسلمانم تو هم دعوا لیدری اسلامی دکی او تو هم جوا حکم خدا انکار دکی چاوکی چه دبیا اویا دروتینه دیش ویا دروتر و داتر هات اشتکیدنه جی خواده بترسن جی انسان حیا بکن ونشنه وصادر كيفن حضور خلقي والمنافقين بيجنا منافقين والمسلمان وكي مسلمان بجين نا وقت يكون نوا خلقي دانا وقت يوم بالتنين يشد ساج خواده بترسن وكي مسلمان بجين دروتين هكن منافقين هكن جزاء منافقية پر لو را خدای تعالی در قرآن کریم داد بیشه ان المنافقین فی درک الاسفل من النار منافق طبقه هر جیر دا در جهنم دا ویجی بگرن دخوازم صحابت هم حدیث یکیش بگرن جبر خاطر دم ما کرته پیغمبر علیه الصلاة والسلام دو علامت منافقه سیحبن اذا حدث كذب واذا تمن خانه واذا وعد اخلف افوكن علامت منافقه سیحبن وقتی دا آخوت دروازه که وقتی سوز خواه پیک ناینه و وقتی مروی امین زانه به امانت را خیانت دید ایرا تو دنیری
ev sıfatına de gelek insana da mevcuttur. Jibona menfaati dini xwe, imana xwe, namusa xwe, velatê xwe, her tiştê xwe difroşin. Menfaate be divê la ilahe illallah beşî Kurdistan, menfaatine be her da jî nabêje. Eva çi? Eva resmen münafıkî. Xwedayê Teala me tevê hevdû jwan münafıka biparêze, ji şerrê wan jî, ji xêra wan jî, ji her tiştê wan dûr bixe inşallah.